Demê wan dehî heyva heft xatira xwe ji me xwestî û def me hatîn û em ew pêşmerge mayne li wêrê ev êdî zivrîne ve li vêrê bo me mişkîleka nî xulaqî. Ew jî ew bû ku eskerê tirka an li wêrê qereqola qereqola eskerî ewa tirka li wêrê qasidek hinarte def me ji gundê Satê û diviya bû çûna me bizanin ka em hatîne çi li vêrê û me çi divêt û lûndê çi keyn. Helbetê armanca me ya diyar bû, hatina me jî ya diyar bû ew bûye ku em ser rasparda cenabê serokê ku em dihên, dihêne devera Liqayêk piştî Enfala ye, bo hindê xelkê me bizanîtin pêşmerge û şoreş nevemiriyayne, pêşmerge heriyê sax e, berdewamiyê dide xebatê, ser ravê wan Enfalê mezinê bi serê miletê Kurd hatîn, şoreş navemirîtin û çirîska şoreşê heriya hele û em xwe nîşa xelkî bideyn û bo diyar bikin belê em yê dimayîn û em yê teyne em berdewamî li ser xebata xwe. Qasidî gote me gotê gotê qayîdê eskeriyê dibêjidin eger ew li vêrê bimînin li gelî de bimînin ewana çi bivêt bes li dîv heza me şûr bikin. Armanca wan jî ew bû ku em li PKK bideyn wî wextî. Eger ew li vê bû me bikin dê xwarin û vexwarinê wana hemiya dê bi teyarê înîne geliyê xinqe û tewqîa Doktor Kemal jî dê li seranserî Tirkiya dihête meşandin û pêşmergê hewe jî dê li vî çiyayî bo vî çiyayî dê bi teyarê hêne veguhastin. Û elhemdulîlah Doktor Kemal Kerkûkî jî sax e û dişêtin vê çendê jî biselmînîtin. Doktor Kemal jî yek ji wan kesa ye bi rastî mirîdê rêbaza Partî Barzanî ye. Doktor Kemal cab lê da gotê em nehatîne vêrê hîn me rivîte bikin û xwarin û xwarinê dixweş û û veguhastina pêşmergey li vî çiyayê bo çiyayê he em ê tatîn me armanceka pîroz ya li ber em ê tatîn ku biçîne Kurdistanê xwe nîşa xelkê xwe bideyn karesatê bi serê miletê me de hatîn me divêtin em ruheka diya ya şoreşê vejinîne ve û dilê wan pêşmerga şad bikeyn wan Wan şehîda şad bikeyn di gorî de evêd xwe fîda kirîn û ketîne ber li himiştêd Enfala û bi saxî hatîne bin axkirin, divêtin em biçîn xwe nîşa xelkê xwe bideyn, em vêrê namînîn. Bes bi tenê du roja mecalî bidene me, li gote qasidî bêjê bila bes du roja mecalî bidene me, em dê mînîne li gelê xinqe, hevalên me nesax yê di destên me de heyn, birîndar yê bi rêkê vê tenîne destên me pêd hemî hevalayê di wan tîn, bes du roja xwe li me bigrîn, em li gelî nemînin û em dê bi xwe dijîn. Dîsa qasid bû mezin rî ve gotê eger hîn heta du saetê dî gelî neberden em dê topa danîne gelî û geliyê bijîn. Taban eva hene evê dê dibêjin vê bûçûna du qayîdê eskerî wel me kir û Tirkiye me bawerî pê nehîna bi rastî û me bawerî jî îna ku em dê darî te me heger em wêrê bimînîn. Îna qasidê gote me gotê heger hîn keçî biryarê tî nebin gelê berden hebe dê zerrey da me hewa. Ya baştir ew e em rê bikevin û neşareza û rêber gel me dane em ketine wî geliyê xembe û geliyekî gelekî wî li vê rewsa rastê vê deverê bilind e û bera ser rûyê şîn em çûn em û tey heyva tey heyvê bi şevê em rê ketîn em hatine dewî bi şevê em rê ketîn ewan saet 12 nîv me gulê ye ewan 12 nîvê remî trenê kir û top dana me kir piştî hatina me em hatin bo bo ser rûyê şîn dema li wê şevê ji ber ku me xwe berhev nekir bû xwarin gel me danebû vexwarin gel me danebû havîneke geleka germa yanî em ji hîlaka nefsê ketîn em tirsê tirsê wer me kir û em nekişên ku berdewamiyê bidine rê ku em wê şevê mane aku bêjin gelê de cihekî betanekê giyanê pişt bû em ketine nav gel û sixtanê me bû gel wê Ne me av vexwarî û ne me xwarin xwarî. Her hevalekî gihiştiye ser avê, av vexwar û ket û nivist. Yanî nerabûna. Helbet em roja paştir ji xew rabûn, bawer ji Xwedê bike hêşta hindek dewar yê gel me de barkirî bûn, heval neşiyayne, pêşmerge neşiyayne barê wan danîn, ji hîlaka nefsê û têhna ket bûn. Hêşta barkirî ne li ber avê dirawestayne û em hemî pêşmergê ketîne ber rûyê şîn û êkê li vêrê nivistî û êkê li were her nivistî û em hişyar bûyne ve. Vêca em ve eve çi bi serê me hat. Xwarin nîne, gund ava nînin. Ew gundê em giheştînê jî destpêka wî gundî gundê Çemtî û Çempanê bû. Ser rûyê şîn Çemtî û gundê Çemtî û Çempanê gundê Nêrweyan e we dizanim. Em giheştîne wan gunda ji ber ku wez'ê me di xwarinê de gelekî xirab bû. Doktor Kemal em hemî gazî kirîn û bû me behsê xwarina kêf jalay û kulî kir. Wesa dest dilê me da ku bêjî te me xwarina kêf jalay û yanî qirjala û kulî baştirîn û xweştirîn xwarin in li Ewropa. Her kesekê şaya vê xwarinê bixûtin, ez şêm bêjim dê muqawemeta pitir ya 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 cismî dê bû çêbîtin û dê şêtin şîlaka nefsê nekevîtin. Her di wê gavê de hevalên me ber ava rûyeşîn ketin û kêf jala li wê manteqê birandin. Me ev hindek kevala jî bi tenê xwarina me bû nav gundê çi dibêjinê ew gundê çemtî û çempanê em geriyan me hindek amanê kevin nav wî kavle gundê me bi xwe peyda kirin belgêt mêwa belgêt mêwa û digel tiriyê hêşta negiheşt bû tu wextî de tirî negiheşt bû baş ew tiriyê bê sîre û belgêt wan mêwa me xwarin û du rojeka em ketîne di vî halî de bawer ji Xwedê bike hevalên me jî disaxin. Ev rexê lêvêt me hemî peqî bûn ji ber xwarina belgêt çilî û belgêt mêwa. Yanî ew bi serê me hat ya xwarinê bes Xwedê dizanîtin ku wesfa wê ez nizanim dê çawa kem bû te. Xwarina masiya jî ya bi zehmet bû ku tu bişê ber rûyê ber ava rûyê şînî tu rimana pavêjiyê çunke wekî me gotî hikmeta Be'es Pêzanîn hebûn ku quwetê pêşmergeyê yê daxilî herêmê dibin, yê daxilî Kurdistanê dibin ve ji ber hindê mefrezêt îstixbaratê li dîf melûmatê me berdewam mantiqê digeriyan, dîvçûna me dikir û şilayekê dî ve jî dîsa her em ji ber tirkan etwêriyayn xwe aşkira bikeyn û rimana pavêne gera û masiya derbêxîn û bixwîn heke ew jî hebûn. Bes bi rastî canibê xwarinê de wez'ê me gelek gelekî xirab bû. Roja çardeyê heyva heft çardeyê heyva heft me baregayê xwe dana bin gundê Şîke. Gundê Şîke gundekî ava ye yê Kurdistana Bakur e. Me baregayê xwe dana miqabilî gundê du saeta gundê Şîke yê di ser me de yê ji me pêle ne. Li binî mabeyna gundê Oremar û gundê Şîke. Ser rêşê me boregaya xwe dana wê dikanê. Ji ber ku îlaqa nefsê û wez'ê me yê gelek gelekî nexweş di hindek pêşnehar divê ku bi dembiçîna gundê Ûremar yê bi xwe hindek erzan be. Helbet ya ji min were sê an çar hevalên me bûn pêşmergeyan. Şev xwe nêzîkî wî gundî kir û vê şevê me li wê rojê xweş. Yanî bûne roja hesab dê duristayî bike roja şeşê û xwarê me ne. Duristayî xwarê nan nefsa me de neçûye xwarê. Tenê min ji bîr kir bêjim berî em wextê em hatine gundê Şîke yanî em gundê Şîke ser rûyêşin. Mihemed xwe li ku serê çê rexê diyê avê rexê diyê rûyêşin hemî dorê mezin bûne. Mihemed xwe li ku serê jî dikê saxe îşila zor salî bû pêşmergeyekî qehremana rastî. Gozî kira pêşmerge gotî werine çûne wêrê sehkenê Xwedê Teala yanî em ê li ser xizîneke malê hevkirîn ew jî mêşê hingivînî ne. Hema her dorekê em ê dibînîn mêşeke hingivînî. Me wêne jî gerdûn ez ê bêjim heta saharê anî wê dînî wê hingivî hema me pir ê jiyanê hingivînî yê sax bêne me xwarin bi hingivînê sax bêne bi hemî tişt ew roja ku dêne ku xwe mala dest hingivîn bû tiştek bû. Her wiha berê me xwedê ku veçina gundê Ûrema bişevê çûna gundê Ûrema û di şeva 15 ser 16 15 ser 16 em ê çûna gundê Ûrema bûne nîv berfê xetekê orîniye li xêmeyên gerdûnê ji gelehekê nîv berfê nîv avê orîniyê nav xwedê ew ji gundê Ûrema wextê cemaetê bûne çûne bereviyê me şûna wergirtin me kire du sê nîvgînîk Me nav milet xwe ve do û di wêneyê de diyar e em ê tên bûn, em ku dibêjin ber hevalê ku pêşmerge wê rojê her êkî ji me nane giheştê û gel hindek şekrûka. Taban ev şekrûke jî me şitikandin û me çendek hevala ku bû ew tişt çantê wan de bûn me qorî û ew tişta ku dibêjin çadank me li wî gundê Çemtî û Çempanê nav wî kavle gundê bi xwe peyda kiribûn. Me ew şekrûk Wekû şekirê me bi kar tîna bi çayê vexwandê. Bi rastî evî derfetê jî yanî evî evî wextê jî heta me gihandiye vêrê. Em gelek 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 hevalên me nesax bûn, zikê wan êşan, çinkê xwarina belga, xwarina kêf jalay ku me eve nexwarîne, eve cara êkê ye şoreş wesa vêzard bît an şoreşa Kurdî û welê têtin ku xwarin bi dest nekevîtin. Rast e gelek zuruf da, gelek zurufa gelek zurufa da şoreşa Îlon û Gulanê de pêşmerge ketiye zurufê gelekê di bertengtir de bes ser hindê rojî gund ava bûn. Eve gund ava nebûn ji ber hindê ku ji meselêt emnî ji cuda ji meselêt yê xwarinê yanî ew jî kêşeka here serekî ya me bû ku wextê xwarin dest me nekevîtin em neşên wekî pêkdî erkê xwe jê rabibîn. Ji ber hindê wê wan di roje wan çend roja em mayne li wêrê piştî hingê me berhevî kirin ku em li ser avê jî taban qasidê duwê bû me hat ji gundê Şîke qereqola wêrê jî zanê ku em ê tatîne ser rûyê şîn ewî jî qasidiyek bû me hinart û tehdîdek bû me hinart gotê eger hîn li vêrê mabin ka hîn çi kes in xwe bû me bidene diyarkirinê û em qebîl nakin hîn li wêrê bimînin. Rastî eve careka dî jî em ketîne zirûfekê diyê nexweş de ku sere ray evel êkî heft heta gihiştiye şazdeyê heyva heft ku hemî şûla me û herekeye hatnûçûne roj bi rojê em ê cihê xwe li bêrê vediguhezîne vî cihî. Eve jî tektîkeka ku dibêjin ya şoreşgêrî partîzanî ye ku tu her du roja carekê li cihekî cihê xwe veguhezî ji ber meselê hîngê mefrezêt îstixbaratê bi dîv me vebûn wekî me gotî eve jî tektîkeke bo hindê ku tu wan bername planê dijminê te beramber te hey ku tu pîçal bikî. Baş e tu bêje min çi dibêjiye tawanbar ew kesê teqe li bavê te kir çi dibêjî? Na nizanim di çi bêjim bes îşala Xweda heqê me jê çêke.